Gelî mirovan, baş guhê xwe bidin gotinên min. Ez nizanim, dibe ku ez û hûn piştî vê salê êdî carekê din li vê derê em hevdu nebînin. Mirovno, ev rojên we çawa rojên pîroz in, ev mehên we çawa mehên pîroz in, ev bajarê we Mekke çawa bajarekî bimbarek e, canên we, malên we û namûsên we jî wisa pîroz in. Ji her curên êrişan hatiye parastin. Hevalên min, bê şik hûn ê bigihêjin Xwedayê xwe. Ew ê bi sedema kirinên we dê we berpirsyar bigire. Nebî nebî hûn piştê min vegerin bal rêşaşiyên berê û serê hevdu jê kin. Bila kesên li vir wasiyeta min bigihênin kesên ku ne li vir in. Dibe ku kesên ne li vir van gotinên min baştir fêm bikin. Hevalên min, li ba kî emanetek hebe bila ji zû ve wê bide xwedî wê. Wer bizanibin ku her curên faîzan hatiye rakirin. Xwedê wiha hukm kiriye, Faîza yekema ku min rakiriye, faîza kurapê min Ebbasê kurê Ebdulmuttalîb e. Lê belê sermiyanê we yê we ye, ne zilmê bikin û ne jî bila zilm li we bê kirin.